Navî Hecî Begarî bû. Hecî Evdê Hecî Begarî. Ew wî ava kirî ev gund. Somê te navê xwe çi ye? Yê? Navê wî çi ye? Navê mêrik He? Ehmedê Delal. Kanî? Aa, Ehmedê Delalê. Min bîne bîra te dildarek cara ewilî. Niha em bêjin tu dizanî gelek nexweşî bi destê jina rehet dibin. He. Ne? He. Ê dermana çê dikin jin ne. Di Kurda de kêfa wan gelekî ji hesin re tê. Çima? Ji ber ku kawayê hesinkar. Deriyê ku te nan lê xar, xar lê mener. Qencî baş e, xerapî marê reş e. Temaşevanê me ezîz dema we xweş bê. Em çi qasa li gunda gerîn her kesî boka baranê çêkir, zêw çêkirin, her kesî ban Xwedê kir ku ya Rabbî baran bi bibarê. Çima? Ji ber ku her kes çandinî kirî, li hêviya vê baranê bû. Niha jî em derbasî gundê Torliyasê bûne. Ev gundê Torliyasê dikeve navçeya Amûdê. Barana xweş jî tê. Rastî jî em jî gelek kêfxweş bûn bi vê baranê re. Gundî jî kêfxweş bûn. Ji ber ku erdê wan binir heya niha bi dar çandine hîna jî şîn nehatî. Temaşevanê me bi me re bin. Em bi hev re derbasî gundê Torliyasê bin. Jixwe girekî jî gelekî xweş dîrokî li vê gundî heye. Derdora gir berê ji bi sedî sala da berê em bêjin kûzî avê jê çêdikin, qermît. Gelek heya niha li vê gundî digerin wê kûzna dibînin yani gundî. Bi me re bin em derbasî gundê Torlesê bin. Kerem kir. Merhaba Apê Salih. Ehlen selama ser çav. Wey tu sax bi elhamdulillah Xwedê wî. Apê Salih em dixwazin ki gundê we jî nas bikin. Torlyas. Torlyas. Ev nav ji ku hatiye? Navê gund ji ku hatiye? Ev nav ne ji te dibêm. Wela ewlam hatin hema wilo Torlyas û Torlyas. Na avakirî bû teban. Bes teban xuya dikir wan re nû ev ev giraya ê Torlyasî. Ev girê ev gir girê Torlyasî. Îca çi çi sebeb hinka digot belkî file bûn hinka digot Kistaz Îdrîs digot. Elmuhim navî Torlyas bû. Û navekî di belkî minteqê Toriyas tune. Erê. Wehîd ew. Kaş te pirsim navê gundê we? Navê gundê me Torliyas e. Torliyas dibêjin di dema Osmaniya ku li vê dekê desthilatdar bûn. Dibêjin yek li vê dekê hebû wek dibêjê qaidê fewcekî bû li vî gundê hanê. Ew qaidê fewc li vê dekê gelekî zalim bû. Te'dî, te'dayî û zorayî li xelkê dikir. Roja gihat raştin, Berra danê neqla wî hat, dibêjin li Morîzanê xistine, ew ma erebî jê re dibêjin bûq, bûqa eskerî. Dibêjin îca xwe tê nexma Borîzanê lê dixin dibêjin tût, tût, tût Ilyas çû yanî bî mehna Ilyas ji vî gundê hanê çû bû Tor Ilyas. A navê wî Tor. A wilo dibêjin. Ha, navkî kevn e. Kevn e. Dema Osmaniya de ye. A dema Osmaniya de ye yanî dikare bêje zêdeyî 150 salî û bêtir jî ne 200 sal bijî. Ema Osmaniya 400 sal di vê mentiqê man e, vê herêmê man. Ê erê. Ev sed salî ji xwaza Tirk Kurdistan jî perçe bûye. Bakur û Rojava çêbû li vir. Ber di ehdê Osmaniye dî berî Sykes Picot wan yanî di sed sal berî di sed salî ji xwe ev rîwayeta hanê diekidîn û hebûna Kurda li ser vê xaka hanê zêdeyî 200 û 300 salî. Bi hezarî sal e. Belê belê a a a. Ernîgariya Kurdistanê. Na em bêjin navbera Mêrdînê û em bêjin Şengalê de ne. Ha, ha, ha. Ev beriya ez bêjin Mêrdîn. Beriya Şengalê, beriya Mêrdînê. Belê, belê. Apê Saleh, gund kê ava kiriye? Gund kalkê me ava kir. Kalkê min xwe. Navê xwe çi? Hecî Ebdê Begarî. Navî Hecî Ebdo bû. Navê bavî wî Begarî bû. Begarî. Begarî bû. Ne ino ereb navî wî Begarî bû. Eyamê berê wilo bû. Navî Hecî Begarî bû. Hecî Ebdê Hecî Begarî. Ew wî ava kirî ev gund. Yanî gund berê hebû berî wê? Na gund tune bû. Ev gir? Ev gir hebû bes. Bîr, av, mav tiştek tune bû. Wî hatî ava kirî konê xwe alvî xirbî danî û ava kirî wê çaxê bavê min emrî sê çar salî bû. Bavê min sê çar salî bû. Apekî min hebû ew piçkî mezin bû hew bavê min hatî vê derê kalkê min û ava kirî û taban îca Bi tena bû le birê wî jî bê ra bûn? Birî pêr tune bûn. Ew bi tena xwe bû. Ew bi ew û lawekî wî pê re bû. Taban îca hat xuta gund û bîr kolan û çîk bû, îca zarê birî wî hatin û layê apî wî hatin û û îca hatin ve hewyan. Bes avakirina wî asasî wî tenê ava kir. Belê. Em bêjin apanê wî û pismamê wî kî bû? Navê wan çi bû? Apanê wî pismamî aba kalkê viya yek jê pismamî wî bû. Navê xwe çi ne? Navê wî Hisên Biro. Bavê viya Himêdî bavî wê çaxê yanî bi emrî bû deh 12 salî bes nehat bi apê xwe re nehat. Ew li Sinceqê ma. Û birakî wî jî hebû. Ewana Sinceqê ma ew li wir man. Sinceqa Sedûn. Sinceqa Sedûn. Em Sinceqa Sedûn hatin li vir. Piştî wê gund îca taban wê berê av mav tune bû. Bîr kolan û av çêbû, gund çêbû, hereket çêbû berê nû ji ber ereba xelnewîrî bihatana. Ereba hicûmê wan dikir, malê wan dibir, heta li hêfê ser çavê wan dibirin. Ê ji vî hawî alem gelek nedihatin. Ê piştî jî hin bi hin gund çêbû, bûn gund, Yo gund bû ava bû. Hûn ji kîjan eşîrê ne? Em ba em ji eşîra Badîna Milî ne. Em Badîna ne. Badînî Milî ne. E. Niha gund giştî eşîre lê em bijê kesê din jî derbasî vê gundî bûye. Ev gund. E. Tenê eşîra we ye lê kesê Eşîra min e. Ev gund a min, ev gundê ser mir a min, gundê ser mir heta ter hidûdê Tirkiyê ev giş ev ê min, eşîra min. Belê. E. Yani em bijên. Giş Badînan. Yanî li qorî em bêjin kesî din derbasî gund nebû. Na ji te nim ji te re got malek cîran li cem me hebû malek ew cîran bû hîna li cem me ne. Hew wekî di evayê digiş em. Navê xwe çi ne? Nim ji te re got yek jê digot Ebbas yek jê digot Hemê Biro. Erê. Birê hev bûn pismamê hev bûn. Ew a hîn li gund in zarokê wan. Zarokê wan ana hîn jî li gund in. Di sed salê de li vir ew jî. Ev sed salê wan çêbûye. Ji wê çaxê di me re ne. Nav gundê we çend mal ne? Gundê me ana 30, 33 mal hene tişkê hewlon. Baş e. Xwendina gund we kengî dest bi xwendinê kir? Xwendin? Ê wela xwendin a medresê me dereng dest pê kir. Yanî duxta min di medrese li vir tune bû. Bes medrese hebû min nexwendê min. Medrese hebû li Amûdê hebû li Sinceqê hebû. Amûdê û Sinceqê hebû. Vê dayê ê gunda çêbûn û ca birê min jî xwend û viya xwend û ê dixwend û xwende pir bûn. Berê kêm bûn. Ka ji vê pirsê ji te bikim. Tedî meseleyê xwendinê di gunda de her kes bi xwe dibistan çêkiriye. Bi xwe kerpîç birîne, bi xwe xwendin. Tedî di kurda de anca tenê kurd bi xwe xwe birîne hev di derman dikir û kes nayê yanî alîkariya kurda jî nedikir li gunda. Gunda bi xwe çêdikir medrese. Belê. Ne, ê we kê çêkir? Ê me li gor wesaiqê ê cem me êg em me dîtin di vê de kê li cem me medresa a me gund 1964 de hatiye avakirin. Xelkê me yî gund diçûn Qirrê, gundekî cîranê me yî li wê de kê dixwendin. Ez dibêjim medresa Qirrê 1950 80 şêstî wê çaxê hatiye avakirin. Gelek ji xortê me ê gund wê çaxê diçûn Qirrê dixwendin. Em behsa gund bikin. Gundê we? Gundê me 1964 medrese lê hatiye vekirin. Xelkê gund bi xwe wan kilpîç birîne û wan wek dibêje ava kirine û hazir kirine û cahiz kirine û dûr di 64 a piştî wê nav pêve îca wek dibêjin mielim hatin gund. Asta xwendinê çawa bû? Asta xwendinê wê çaxê gelekî baş bû. Baş bû. Qedandine. Camia li cem me hene belkî ne êg di şêst û çara de ne bes şêst û çara yanî wek dibêje bingeha danî şêst û çara vir de îca xelkê me şehadat cem me çêbûn, diktor cem me çêbûn, muhendisîn cem me çêbûn, muhamîn cem me çêbûn giş êgo ji vê medresa hanê derketin. Baş. Aniha li ku derê ne ew? Ew ji derve ne gelek ji wan yanî aniha derketine bajara li Amûdê ne, li Hesekê ne, pirê wan li Ewropa ne derketine geriyan yanî. Ji xwe kurdî niha di gund de heye? Medresa Kurdî, na medresa Kurdî di gund de tune ye ji ber ev tecemuat çêkirin. Ev tecemuatana medrese rahiştinê ji gund birin cîkî de. Bes zimanê Kurdî zarokê gund hene ê zimanê Kurdî dixwînin û hene ê zimanê Erebî jî dixwînin. Geleka rahişt xwe çûn zimanê Erebî xwendin. Ê wan jî mebesta wan jî vêya hebû. Digotin û zimanê me yî Kurdî erê em dixwînin û zimanê dayikê yî lê hîn îtîrafek resmî pê tin. Ew îtîrafa resmî bû wek pirsgirêkekê ji wan re. Erê, destpêkê me re bi xwe bawerê bi xwe bikî. Erê, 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 erê. Ne her nerînê her kesekî û cuda ne, ne wek hev in. De baş e, em gelek spasiya we dikin. Hûn dixwazin tişkî zêde bêjin? Em gelek spas saeta xwe. Sal û sal û ser çavan. Spas saeta xwe. Mi dora te dora qapûtêk zêve sora Mi dora te dora qapûtêk zêve sora Êvarê derengê beraza veg her jora Êvarê derengê beraza veg her jora Mi lez kir te lez kir qapûtê zêve kes kir Mi lez kir te lez kir qapûtê zêve kes kir Êvarê derengê em ê zavê xwe xeles kin Êvarê derengê em ê zavê xwe xeles kin. Temaşevanê me ezîz em li gundê Toryas ne. Em hatine ba du dayik şîrîn. Xwedê bêre inşallah temenê wan jî dirêj bê û tenduristîk baş em ji wan ji bo wan dixwazin. Dadê ev stran we digot berê we Ama ser bûka digot. Ser bûka digot. Navê te bi xêr? Nazo. Nazo. Çi navê xwe jî xweş e. Navê xwe jî Nazo ye. Erê. Ser çava. Ya dê navê te bi xêr? Navê min Zibêde. Ser çavê min. Ev berê we dawa de digotin? Ne? Em çûn bûkê li mala bavê wê Erê. û ca bûk rûniştî di hibrî bi ser serê wê dakirî û eba lêyî û eba min heyîn heyî. Û Hat û ca eba te me. heye? Eh. Ka jê rûne? Heyî we. Ka di ku de ye? Wala veşartî. Veşartî. Erê wala eba min heyî bi xerc ciwa ka zilamayî. Destê me jê nebû şîfon bû zaroka govê xerm ku heyfa vê xercê. Wal malî. Yadê çi stran navêtin ser te dema te bû bûk? He? Çi stran gotin ser te? Serim wala nayê bîra min ya bo me va emrek çi emrê min 14 salî bû û va ez pîr bûm ruhê min wala ez nizanim. Nayê bîra te? Nizanîbû bigotana. Ne, oo xweş negotin yani nizanî bigotana. Berê got ne gelkî ne wilo gelkî zêde. Ne gelkî xweş bû. Berê jinê berê kî bû ew ê stran xweş digote? Wele pîreka gişa me digotin giştika çû ber bû dîrok digotin stran digotin. He. Yani xweş digot kê kî bû? He? Wele yê digot dib nedîtine ev gundaya ez li qerê bûm. Mala bavê min li qerê der. Ji qirê hat ber. Erê la ji qirê hat. Bavê te çawa bû? Bavê bi hecî bû, bavê bi zarokan zarokan li vir bayê wê wê nigê we wê kêfa xwe ji wer baniya wê ji wer stran bigota wê wê hûnê wê wî hilgirtaya. Yani hîne bavê te stran digote? He he diket tê diket. Cahilê ve dihewya germê xwe çê dikir. Digo apê hecî tê ji me re got bêje û digo erê erê. Û ca karî giş dikirin ji bo piş wan heneka bi ku dîroka bêje. Ti xweş bû ne Cerrayê gel e. He. Erê cerrayê xweş bû bavê min. Zaroka zarok Hemîdê Hecî Derwêş dihat diçû pê ha pê xwe rûnê. He. Diçû li pîr rû dinişt. Erê. Goz boz mir biştexile. Ya dê ka tu ji me re hinekî behsa bike. Bîm çi? Berê çawa dawata we berê çawa bûn. Tu ji me re hinekî behsê bike. Te dît berê dema heya keçikî bibê bûk. Gelek tiştê wê hene. Xiradê wê hene. Hezretî dikirin. Kerebey jî tune bû. Elektrîk tune bû wê demê. Na na kehrebê çi hal lempe bû. Lempe bû. Em zarok bûn hatin me xwestin mala pê min bû. Erê. Û ca em ketibû xetê digot ez wê nadim. O, çima? E, nizanim. Ca min digot ebeden ez wê nadim. Ez jî zarok bûm. Berê jî digotin gerek pismamê dotman pisma lazim e jê be. Pismamê min bû. E ketin xetê de. Erê. Û ca min ji min re digot keçê bêz nakim, bêz nakim. Min jî dey nedikir. Min dey nedikir. Min got qey hala ka bê çi ye? Erê. Tu çend salî bû? 14 salî. Tu jî 14 salî Erê wey. Ez gelekî bîra tişkî nedibir. Û min anîn, min kirin bû û berê sindoq bû, bîro mîro hiştin nebû. Sindoq ew mala bûkê giştî di wêr de bû. Sindoq bû, xira ez mer kirîn û zêr ji mer kirîn û mala pêm dûr bû, em va li vê jêrê ne. Me kirin seyara û me anîn û ca bûkê delalê ser me gotin birê vê ya. Bûkê delalê. Bûkê delalê reba xwe kar ke, xemla xwe girê de, qedrê xwe bidar ke. Bûkê delalê, bûka kurdayê, şîma boka nava lemayê. Zanim bêjim wey. Ew ino digotin. Ew ino digotin. Heta em gihandin îca em gihandin malê em ser serê me de bû. Ser çavê me girtî bû me ber xwe nedî. Uca mêrik kişiya ser xênî. Niza pere bû şekir bû avê ser serê me e. Û zarok dibeziyan. Û zarok beziyan wextî me li erdê xistane destê me girtin anîn me ser bi elîfa danîn kursî jî tune bû. Em ser kursiya rûniştin uca ser me dîro û gotin. Ji bîra min çûyî. Ez nema zan bê çi digotin. Erê la. Ev ber vê bi çend sala bû? Çend sal wala wextî 45 sal bêtir bi qed. Zarokê te çend in e? Zarokê min pênc lawik in û sê keçik Xwedê in bêle. welamê te bin. Ê herî mezin çend salî ye? Ê herî mezin wextî 42 sala bi. 42 sala. Min pênc sala zarok neanî. He. Xwedê ji te re bêle zaroka. Xwedê ji te razî bi zaroka. Erê berê te dî dema bûk ji malê derxist stran digotin dema me jî keçikê ji xwe re tişt hazir dikir. Te dît berê keçik her kesî ji xwe re. Na na em tiştek hazir nekir. Tişt nebû. Na. Da qena wî ji min her tişt zanîbû. Bes min tiştek neanî. Ca min ji min re nedikirî. Got ez nakirim ji te re. Aciz bûye. Çima te negotî ez nakim? Min jî nizanîbû. Digot he keçê bê ez nakim. Karê wan pir û tu nikare. Min jî dey nedikir. Dilê birê min bû ne dilê ca min bû. Îca pismamê min bû. Pismamê te navê xwe çi ye? Hê? Navê wî çi ye? Navê mêrik Ehmedê Delalê. Kanî? Aa, Ehmedê Delalê. Ehmed jî kebûtekî heya vir lê kiraskî spî lê em mêrzave yê. Kêfa te jêr dihat ne ero? Hû şewqay eyn davêt vî dîwarî. Xweşik bû Ehmed. Xweşik bû. Birê bû. Erê wî jî tiya min e mala mezin e. Mala mal piş e. Erê. Uca karê me pir bû, ev jintiya me yê mezin bû. Erê. Em diçûn koçeriyê, me tiştek nizanîbû, me nizanîbû karek bikira. Uca me dielimandin kara. Xweswa te aciz dibû? Na na xweswa me na, xweswa me hetebî bû bes aciz nedibû. Aciz nedibû? Na na. Na na. Xweswa me na. Ev jintiya me yê mezin bû erê, bes xweswa me na. Jintiyek me yê ortê hebû, feqîr bû. Navê wê çi ye? Navê Terfayê. Ka li kû ye? Hê ew ji wan pişta gund e. Ê mishebkî wilo micrim bû. Ev jî tiyê me yî mezin bû, zalimî gelek li me dikir. Herê wala xwe da alî kî. Navê xwe çi ye? Navê Îbrahîm. Îbrahîm, apê Îbrahîm. Ji xwe jinik ji ber wî ne tu halî de bû. Herê la ana kes nema ne li kesî dixine. Î hema gurmî ne. Ana baş bûye. Mafê jinê çê bûye, kangrastan çê bûye. Cara vera jinik ji min hiz bike, jinik nema jê hiz dike. Kul dibê mîra me min ana mê Zerdoxan hiz bikin na. Em ji Apo hiz dikin, Apo heyata me yê, Apo amûdê pişta me yê. Însanê baş, însanê baş me re ji wî hez dike. Deyla. Ne? Ka yadê ez werim ba te. Yadê ka ez dîsa ez werim. Ana te digot ez ê stranek din ji te re bêje. Ne? Erê ji te re Tê çi bêje? Hema tu xwazî çi bizê bêje. Ana te kê çi bigota? Hê? Te çi bigota? Bes da zêve hebatirî li ser xênî digin dirî. Bes da zêve qedeha çayê axre rû maqûla bala xwe dayê. Ma ne zavê me hemberî Îsê Evdilkirîm axa kê milayê. Allah! Vay bijî, vay bijî. Ê bûkê negrî bi delalî hêsre paqêş me di alî. Mana wê heval û hogirê dora te gişerin bi vê kulê bi vî karî. Heval hevala heneka hevir mêşê sor beleka. Mana zevala xwe nadim mêrê geveka. Allah! Xwedê we ji hev re bêle. Xwedê ji te razî be. Ma hûn ez dibînî teebîn wela ez ê ji bo wan bêjim. Ay dayê stê we sax be gelek spas ya dê. Mala we va be. Welleh timî îro ji siba xweştir e. Ya ehlen û sehlen ehlen. Timî îro ji siba xweştir e. Erê erê welleh. Ne. Xwedê emrekî dirêj bide we. Xwedê ji te razî be. Destê we sax be seheta we xweş. Sax be. Ya pir xweş e melek li ber dê meşe Boy te Silêman nexweş e ey delal ya Rihayê Kola maziya pir xweş e melek li ber dê meşe Boy te Silêman nexweş e ey delal ya Rihayê Ax zeman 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 Rebî xêra bî zeman Ax zeman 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 Melek Temaş Fanime, em li gundê Torrasê ne. Em nehatine vir, xuya dikê. Di Kurda de kêfa wan gelekî ji hesin re tê. Çima? Ji ber ku Kawayê hesinkar, hesinkar bû, ji ber wê jî gelek Kurd wê karî dikin, hesinkar dikin. Em li vir ne, cîk li vir heye, navendek heye, ew bi xwe di vir de kar dike. Em ê bi hev re herin silav kir wî bikin, ka em wî jî nas bikin. Ka em ê karê wan bêtir. Fuad be jara. Çavê me re dêşin ha dema lihêm dikin. Çawa ne baş ne? Merhaba. Navê te bixêr? Navê min Yasir Hecî Taha ji Torlyasê, melimê Hesinkar Hedad ji berî 15 salan e. Wey ser serê me, ser çavê me. Ser çavê me. Merhaba ji te re jî. Sare. Navê te bixêr? Rodî Fawaz Begarî, ji Torlyasê me. Ser serê me. Çawa baş ne? Wey sax be Tu Rebî Xwedê. Hesinkar e? Ez Hesinkar im. Û tu? Ez jî Hesinkar im. Her dik. Berê ez werim ba te, min got kêfa Kurda gelekî ji vê karê re tê. Ji ber ku Kawayê Hesinkar. Kawayê Hesinkar ew jî ji tarîxa Kurda dê. Erê. Em vî karî dikin û ev karaya jî xwîna me dihatî wek dibêje. 15 sal e tu dikê. Ev 15 sal û zêdeyî 15 sal e. Tu wê demê çend salî bû? Ez di dema ez wek dibêjim emrê 27 salî. Te li ku derê te fêr bû? Ez fêr bûm ji destpêka xwe de. Li gund? Ji gundê xwe min dest pê kir, min karê xwe kir. Dostekî min hebû, me çû hesin anî, wê çaxê hesin gelkî erzan bû. Me hat, me xidmetek me dixwest em li gundê xwe bikin, em alîkarîkê bi gundê xwe re bikin. Gundê me hebkî dûrî bajarekî ye, ji bo xatirê ew kesê hesinkarê wî ew hesinî wî li mentîqa me bişkê, em zû karibin xidmetekê jêr bikin. Ev ate xweştir. Ev çola gi meselen 24 kîlometre em dûrî beledekî ne. Gi em îro xidmetekî ji vê walê re bikin, gi ji wan gelkî nêzîk bû û gi em xwe ji beled jî karibin piçkî nêzîk bikin ji bo xatirê xidmetekê ji miletê xwe re. Mala te jî dervayî gund e? Mala me gi destpêka karê xwe ez bi xwe ji gund im. Erê. Ez ji gund im berî ew jî 20 sala, 15 sala Di wê firqiyê di zirûfên me hatin, ez hatim nav erdê bav û kalê xwe ew jî. Me hatî ji ava îsal min teb'en li wir kar dikir û karê gelkî ji derve min kir. Ez berê li gund bûm, min kar gelek li gund kir, min xidmet ji dervî gund kir. Heya nêzîka Qamişlo û mentîqa Dirbê Siyê û Amûdê min kar kir heta divê bes. Îja fetrak çêbû, min dixwest ez dikanna çêkim, ez xidmetek meztir ji gundiyê xwe re bikim, ji ecwarê xwe re bikim, mentîqak zîraî ye. Ji bo xatirê ku çi ez gelek tiştî xidmetê ji wan re bikim. Ê zirûfê me jî hatin, zirûfê me jî ê meselen em nêzîkî Tirkî bûn. Dor 16 kîlometre em dûrî Tirk in. Me ji xwe re remil anî û me çemento anî û hesin me anî me got îca me wek dibêje xidmetek meztir wilo bikin. Karekî ji wilo bêtir, girantir û wek dibêje em jî li ser bise bibin û em fêdakê bidin wek dibêje dora xwe û ecwarê xwe û merivê xwe û mentîqa xwe. Gelekî baş e. Te jî ji te re. Te jî tu li gunda kar dikî? Eh. Tu jî gunda kar dikî? Li gund kar dikim. Eh. Ama karê we karekî baş e? Eh. Êm ez dikim ne ne wek heval Yasir. Eh. Êm ji xwe dikim ji cîrana re ji kê lazim bi ez alî wan dikim. Yani ji gundê xwe re. Eh. Gelek ez diçim gunda tu zanî çi karî dikin dibêje wan bê pere kar dike. Em ji gundê xwe re dişixulin û wilo bê pere. Em ji gundê xwe Yani kî çi zanibe, kî çi zanibe ê te ne ne behsê te dikim. Ê te li vir karekî ji bo karê te debara jiyana xwe ye. Tamam. Ne, gelek na behsa hinek din dike. Te dê gelek em carê diçin dibê wela ez kerebe çê dikim ez ji gundê xwe re bela dişixulim. Ê din dibêje zan çi bûye. Her kes wilo dike. Li vir jî makîne te jî heye, her tiştê te heye. Makîne heye, lihîmê hewa hene, lihîmê oksîjînê heye, kar pir e yani em xidmetê gelkî dikin. Bes yanî min e em gelek kara di vê mentîqeyê dikin em çê bes a esasî cem e. Rizqê wek dibêje eyşandinê yê. Bes em dixwazin yanî çi kar di nêzîkî gundê me çê bibe ew dora beledê me bi îtîbar em dûr in. Em dixwazin ku em xizmetê em welatê xwe piçkekî pêş dibixin. Yanî em vê karî dikin em gelekî li ser miletê xwe diwefirîn welew gi çi bijî ê welew gi pere xwe bijî bes em fêde gelekî dikin. Selam. Em jî fêde gelekî Ha çay jî hazir e. Çawa ye? Ser serê min, ser çavê min Silêman. Ser çava Silêman. Birê Ebûdî. Sabe. Ya em diçin ku dere ma çay hazir. Birê min e. Birê te. Silêman birê min e, bavê Mîran e. Ser çavê min. Mala wî jî li kêleka mala min e. Ew jî kar dike? Xwedê ew ji xwe karekî dike, karekî di sûka wek dibêje helal dişixule, sewal e gon dibêje. Baş e. Û li vir jî wek dibêje em ji xwe re mezreayê min çê dikin û em li malê xwe ne û hayê me ji wek dibêje em bi kêf xwe. Em manekî em çay a dîn li vir em ê dû re çay vexin. Pevnê karê te li vir e? Karê min li vir e. Ji derve yê ez ez dem derasa çê dikim, em aliyata çê dikim. Yani em karin ji te re wek dibêje. Ka vê bigir, ka bigir, çawa dikin? Ava hanê li te vî karî bala xwe bide. Destê xwe bide jî bes ê min çavê min nema dê ça. Bes min ha aha. Te nas kir çi Avaya ge kehreba xurt bê lihîm çê dibî tu mirtah e. Bes goxta ge zeîf bê. Atar çavê te tesîr nake. Çavê min nema dê şo. Zane ez bêjim birayê min yek carekê birê min li gund dişixulî. Hesinkar bû. Navê birê min Berizanî ye. Ser çavê min. Çavê. Dişixulî hêvar doha jî ra nedike heya siba. Tamam. Avaya Dayika min jê re Batat. Patat dahanî diya ser çavê wî. Heya çavê wî rehet dibû. Batat. Ava çavê me nema dê. Ê ez ê bi lihîm bikim tu çavê xwe bigir. Denas kir. Ava ya hanka kehrebe hebe. Çavê xwe damirî. Na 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 rodî bêne rodî. Çima na şole? Wê bişole bişole. Şaseyî der. Min avaya ji anka wek qaîdakê şebab ji çê dikirin ez alîkariyê min xwest zarok dibêje ew ji xwe bişole. Çerxê çerxê sabit hene. Lehîma. Tişt nabe ne? Hê na na tişt ne. Ebeden. Yani anka xwe te bixwazî git min rast kar be. Ev ev sîxa wê? Ev sîxa wê eva. Çi çi dibê eva? Bi xwedê eva ji hey ne ne erebî. Eva ji Sîntê. Sîntê. Ji Sîntê. Her tişt ji Sîntê. Sîntê. Eva eme ji enwa eywan hene. Enwa eywan font heye, hesin heye, alumînyum heye. Her yek jî edak wê heye. Te nas kir çilo. Û her yek jî ji karekê re ye. Kam vê a dînin vê? Dey nemiş. Ka şorê karê tenekî derve jî heye gil vire. Na na giş li vir ji ber zanin çilo. Ev ê çî makîne ev? Eva mekîne bes ez bixwazim ez hesin bilefînim. Ez ê sîx deynim vê de. Ez ê deynim vê de ez ê bilefînim ji bo xatirek ez bikim qaîdak ew tiştek. Ew çakûj mesela hesin heye ez ê pê ser rast bikim ji bo xatirê. Berê Berê germ dikirin, hesin germ dikirin. Ewaya kûr e. He. Kûr e, kûr hesin çilo yê hesin pûlat ê. Erê, germ dikirin. Germ dikirin. Lê didan ew rast dikirin wek teleba xwe tiştêk ew dixwestin dikirin. Dixistin wek dibêjî nav madak hebû, didanê dî vedigerand wed'iya wî. Wed'iya wî çilo bû mesela ji hesinê pûlat bû anka va mesela çilo yê pûlat tê vedigerînî pûlatê ewil. Tişt pê nayê. Dîs îja tu çi hesinî lêxe tu xera bike em ji wer dibêjin keskî. Ji bo keskî ya hesin davê ji diqusîne tu mirtah e. Di gelek cî. Zarokê te jî zanin? Zarokê min jî Cûdî û jî heye û Cîwar jî hene. Ew ji wek dibêje malim in ew jî kar dikin. Ji ber me karê xwe dayî zarokê xwe ew înşallah em vî karî jî winda nakin. Derya çê dike? Tefsal derase mesela teslîh bi derase bi wek dibêje Frencî çilo tê Frencî derînî şibaka bi Trabzon Seqfiyatê mezin in, tiştê wilo. Her karî girî Her karî. Gundê tên bate jî gundê ev derdorê we hemî tên bate. Derdorê me meselen em ne heya derdorê min tê, heya zêdeyê derdorê min tên cem me. Tên yanî karê giran heye, her kes min nas dike. Tu ji ku bêjê tu bê xeyo Yasir bavê Cûdî, Melimê Hedad ew xwediyê Feraza Aliyata. Em giş wir dibêjin ser serê min. Seheta we xweş, gelek xweş bû rû dicê. Ser çavê min. Mala wa Ser çavê min. Em ê çata vexin pişa vê xatir te bixwaze. Tamam dê gelek spas. Merhaba yadê. Ehlen û sehlen ser çavê. Saxbê. Niha em bêjin tu zanê gelek nexweşî bi destê jina rehet dibe. Ne? Ê dermana çê dikin jin ne. Erê. Ê nexweşî bi destê wan rehet dibe jin ne. Erê. Ne? Yadê navê te bi xêr? Celîla. Ser çavê min. Navê te? Nûra. Navê te? Hemşa. Ser çava. Navê lawik çi ye? Zanyar. Zanyar. Binê navê kurdî çi xweş ne, ne? Em destpêkê werin ba te. Te çîle dibirê? Çîlê zaroka. Çîlê zaroka. Û ê jina jî. Ka tu ji min re behsa karê xwe bike. Çawa? Em bêjin ev te ji kê girt? Min ji metka xwe girt. Navê metka te? Emşî. Sax e? Na, çûyî rehmetê wê da destê min gotê vî çelî bibirre. Rehma Xwedê lê bê. Miriyê te bijî. Metka te jî eyne ji gund e? Na, ez û yê ne ji vir in. Ne ji vir, tu ji ku yê? Em Se'diyê ne, ez û yê. Ji gundê Se'diyê ne, he? Baş e. Ema tu li vir, li vir mala te li vir e? Erê mala min li vir e. Ne? Mala me li vir e. Di gundê we vir de em bêjin behsa hinekî gelek te me got, gelek nexweşî bi destê jinan re hedibû. Mesela li vê junê, li vê gundê jin kî hebûn? Xwedê ê vir kes bi destê wan werê tune bû. Tune bû? Na. Tu bi xwe ji gund e? Ka meke bigir. Ji me re behsa jinê gund bike. Te dî mesela em bêjin ji bo zaroka ê digotin pîrek. Ne em bêjin zimanê herêmê digotin pîrek. Ne? Kî li gund hebû? Mesela kê derman çê dikirin? Gelek tişt em bêjin wek jinên gundê Torliyasê girêdana wan bi çandê bêtir hebû. Gelek jê çûn ser dilovaniya xwe hin jî Li vê dekênê lê derbasî bajarê Hesekê û Qamişlo bûn. Yanî ji aliyê Tevna de, ji aliyê Sicada de. Kirin navê wan bêjê, kî ne ew jin? Yanî pîrka me Emînê, yanî ew jî pîrke bû, pîrka me Emşê. Him jin diwelidandin, pîrka me Hecî Zînê. Yanî ev jinê ku bi temenê xwe mezin çûne rehmetî bûne. Evan rehma Xwedê li wan be. Gelek ji wan yanî me tiştin ji wan girtin. Yanî bavê me jî wan jî Mûristan, Bîrov, Kereng evana giş li gundê Torliyasê hebûn. Hinek dan destê zarokê xwe hine ji wan nedan wek bêje tirsek hebû yanî tirsiyan ku zarokê wan yanî vê çandê berdewam nekin ya vên textoriyê berdewam nekin ji bo vê yekê me hin ji wan girt. Û hin jî rastî berdewam nehat kirin. Ê te çi nexweşê te destê te Ê me Mûristan yanî me ji dayika xwe girt, dayika min jî ji bavê xwe girt. Yanî Mûristan bîrov wan. Dayika te û kalkê te çi bû navê wan? Navê dayika min Sîham û kalkê min Yûsif bû. Te ji wan girt? Me ji wan girt. Kî tê ba te desta da? Ser destê ser destê me çêdibe. Her roja roja çarşemê danê sibehê dibe gulxurînî be. Yanî sê çarşema rehet dibin. Bi rastî jî temaşevanê me em diçûn kijan gundî hemî em bêjin di çarşema de. Berê rast. Di çarşema de ji ber ku çima di bîr baweriya Kurda di roja çarşemê de ye. Berê. Ji ber wê roja rojekî pîroz e ji bo Kurda. Berê. Ji ber wê em bêjin dikin çarşema. Ê te bi destê te em bêjin Mêristan. Mûristan er. Tu çi dikî ji wan re? Roja çarşemê dibê hesrin jî derziya me bi. Yanî derzî em tînin bi derziya xwe em. Mesela ana destê min dibire tê çawa bike? Ez yanî bibûrînim ez ê destê te xêz bikim û dibê xweziya me bijî pê Yani bi derziyê? Bi derzî. Em derzî xêz dikin derdora wê ji bo bela nebe. Ew xwîn dibê xwîna wê? Na na bes tenê xêz e. Tenê ew? Tenê xêz e. Em xêz dikin û xweziyê em tê didin ku rehet bibe. Yanî wek bêjî gelek cara ser destê cam wana rehet bûn û ser destê me jî yanî heta naka jî ku em berdewam dikin û pêk tînin. Baş destê we sax be. Yanî ê te hete çêle dibirê a jina jî û em jî zaroka jî. Erê. Û tu? Ez çilê keçika dibirim. Tenê keçika? Keçik û ez min ji destê ca xwe girtiye ez ê zaroka cara dibirim ku cam ne hazir be ê jina jî. Yanî destê xwe dayî te? Eh. Baş e. Ez alî wê dikim. Eh. Niha çi ixtilaf em bêje çi ferq heye mesela navbera em bêje jin û keçika ve heye? Ê keçika gel piraniya wan bi risasê tê dibê qinyata me bi risasê tên û ê jina dibê şima. Ji kevnare de û bi şimê dibirin qinyata wan bi şimê tê. Na em bêjin ev av li ber me ye ne? Ev av. Pîvaz e? Evaya pîvaz e mesela gogana Hevala Nura ku çilê xwe birî wê derkeve heta giya ber malê wê vê pîvazê dêne erdê wê heşa wê pêlekê yê heta bişkê ji bo hilmayê derkeve ev hilmayê dibe û çav dişewitîne. Dikanê na ji ber min çêbike çawa zarok hava ne? Eh. Tê çêbike ji we? Em her du. Ka deqakê. Ka ji bo te me şima mînin. Binêr. Yadê yek û yek bêje ev çi ye? Ev şimay. Şimay. Binêr ji bo te me şima mînin. Şimayê. Ev pîvaz e. Ev karê tu pê dikê. Ev jî meqes e. Meqes e şimê têr berdidênê. Erê. Û ev jî av e. Û şimê berdidin nav avê di vir hewa. Ka. Ka min çawa dike? Ê ka papor ne valayî bihile. Lazim e bihele? E. He. Ana em ê çêlê zarok bibirin. E, em ê çêlê zarok bibirin. Ne çawa bikin? Em ê hewa bikin. Hew. He. Ew şima we helandiye? E, ev şima. Ka bêje, tu çawa dikî? Hew hew ay. A. Te havê avê? He. Bine dibok. Te xist avê? E, dibok sureta. He. Hewa rêt. Aha. Ev ji bo çava? Ev dibe ji bo çava yanî ji bo zarok li ser radikevin, ser dihediin hewa rê ya. He. Yani herkes zarokê xwe tîne ba we. E. Dema zarok ranakevin, ranazin. E, e, mere sê çarşema ji wan re dibire zarok li ser. Ew jî çarşemê. E. He. Li ser dihedê. Bine ev şema te xist bi? Ev şema bû wek avî, bû sûret. Dibe wek sûreta, dibe wek çava, dibe wek tişta. Erê. E. Erê. Û pîvaz? Pîvaz ana li devê deriyê hewşê wî bişkînin. Piştî zarokê xwe birin. Ev jî dibe ji bo çava yanî ha. Ev ji bo çava? E. Erê. Ev karê me ev. Ev ê zaroka û ê jina? Ê jina jî nefs çî. Eyne. Nefs çî e. Piştî çêlê wan zarokê wan dibin? E ev jî were. E. Îca were dibe qinya çixel kir dibe yanî pîreka zarokê tine li ser çê dibe yanî hinek were çel bi wan dikeve ev. Ev qise. Na tenê em bêjin miletê gund tê ba te lê em bêjin derve. Xwedê ji derve kêm kêm bes ê gund tên ê nas bin tên cem ehlê xwe tên vir hewa rê. Ev e. De baş e. Gelek spasiya we dikim. Gelek spas bi we. Amed bi ser Diclê digiriya bi herdu çavan e got li min lê lê çi şermeke mezin e giran e li şûna bira serdest bûne mazûvan e mêvan rast kirine çandir û konan e li dor hêlan leşkerin me bi tiving û sungîhan e li min lê lê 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 li min li min li min Dereng e dereng e ro razayê nîvê şevê ye ji binê konekî qîrîna zînê tê ye zîna neh salî ji birîna xewnê ye Dayikê got zînê ciwanê wez bi gorî te kezeba min şewitan keçê lorî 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 Zînê got lê dayê zîn bi heyranê qîrîn şerme dizanim bê birînê min vedaye agir û canê rebena Xwedê ez helandim. Li min lê lê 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 li min li min li min Serê malam darekê lê lê darekê lê Binê malam darekê lê lê darekê lê Her malekê da yarekê lê lê yarekê lê Serê malê yarekê lê lê yarekê lê. Serê malan qîzekê lê lê qîzekê lê binê malan qîzekê lê lê qîzekê lê serê qîzê zêrekê lê lê zêrekê lê serê qîzê zêrekê lê lê zêrekê lê. Oy dengê te sax be. Sax. Te her du stran gotin ji her du jî kêfa min ji wê strana tê rastî jî gelekî xweş bûn. Te di gundê we de kes hunermend heye? Tu tenê stran bêje? Na wala hebûn berê em di koma de bûn di koma ronak de me kar kir salekê da û ê min tembûr min ji bo malê ji bo lo Tenê tu ma tu ma tenê malê eh. Te di koma de du sala ma? Salekê da zima me di da ma. Di gunda tu tenê bû dimînê kesî din jî te re hebû tu ji gundê we? Wala zarê apê min wan ew ji cana me ji xwe lo civatê malê malitî me ji xwe lê dixist. Kî bûn? Zarê apê te kî bûn? Dilbirîn hebû, Dilbirîn Xelo bû, Mihemed Xelo. Evana me ji xwe re digihan hevdu me ji xwe lê dixistin di malê de. Talîma malê Ew li ku ne? Xwedê her du li Amûdê ne. Her du ji Amûdê ne. Mala wan li vir in ha? Malê wan ana li vir in. Em dema tên ba de dîsa ji xwe re şerfiyeke çê dikin, stran bêjin. Belê. Xaziya na ew jî li gund bana me bi hev re Wê xweştir baya. Bidine. Baş e. Ji xwe ew jî malbata te ne? Hevjîna te? Hevjîna min. Navê wê? Navê Emgiyan. Emgiyan Hiso. Xwa te? Ew jî Sehara xwa min e. Ser çavê min? Sax Rabbî. Kêfa we bêtir ji kijan strane re tê? Dema ji we re stran dibêje. Hem stranî wala xweş in. He? Ke ez werim bo te? He. Kijan e? Kêfa we ji kijan stran? Ji bo naj me re ji bêje. Hêvîdar im. Hêvîdar im. Tê vê bêjî ji me re ne? Erê, rastî jî temaşevanên me ji xwe em demek zû da li benda baranê bin, îro jî baran heye, zû da baran heye. İnşallah em bêjin çawa pişme jî lo keskayî xuya têne. Wî dibê keskayî şînkayî şînkayî. Ji ber ku kesk ne şîne ne. Kurd ji kesî re dibêje şînkayî. Ne. Batîvar şîn dibe. Erê inşallah jî yê timî şîn bibê û em ê timî rojên xweş ji xwe lêviya me ne. Rojê me timî xweş be. Temaşevanê me em xatir ji ve dixwazin ji gundê Torliyas. Ne. Xatirê we welat tê ji me re strane bêje. Strana hêvî ne. Hêvîdar im. Kerem ke. Hêvîdar im ji wî dilî min bîne bîra te dildarek cara ewilî her derê xwenda te. Hêvîdar im ji wî dilî Min bîne bîra te dildarek cara ewilî her derê xwenda te. Te hêvî tev de koç kirin xwezî mam li ba te çawa zê pêla razî kim bi pêlên derya te çawa zê pêla razî kim Bi pelên derya te Hêvî razan di xewna de Xewa te şiyar ma Weyneyên te di reha de Seyran û siroda Hêvî razan di xewna de Xewa te şiyar ma Weyneyên te di reha de Seyran û sirodan Wek baranê tu dibare Ewrê te zuha ma Min xwe li çavê te digirt Niha ez winda mam.